Sala 75ê ku şoreşa mezina Kurdî bi rêberatiya Mela Mistefayê Barzanî û bi înqîlabeka nêvdewletî û palpişta Şahînşahê Îranê û hakimê Cezayîr ke erd ticaret pê kird firoşt ge Iraqê û şoreşa miletê me têk da. Xelkê devera min, devera Barzan wekî hemû xelkê Kurdistanê nîveka Barzanî ya ku Barzanî pêk tên li 78 eşîreta, nîveka Barzanî ya aware bûn, derbeder bûn, ge nîveka miletê Kurd rû li Îranê kir bûne aware û penaberê welatê Îranê. Ew Barzaniyê maye ve yê neçûye Îranê, terhîl kirdin birine başûrê Iraqê li parêzgeha Dîwaniyê. Rijêma Be'es û bername û pîlan hebûn ku Barzaniya ji nav be û cinosayî dike û hemû miletê Kurd bes bi taybetî Barzanî kiribûne hedefê serekî. Ew ê dî li mentîqa Şêrwan Mezin, mentîqa Mizûriyal, mentîqa Dolemeryal, mentîqa Gerdiya ev hemû eşîretê digene yek ew ê dimayî êdî terhîl kirdin careka dî li teqrîben salê di 77 û 78 a bo komelgeha Diyana ku ser bi qeza Rwandizê ye û bo komelgeha Herîrê ku ser bi qeza Şeqlavê bû wexte û bo komelgeha Beherkê û hewî ser bi nehiya Enkawa bû, êdî mecmûekî ji wan birdine komelgeha Quştepe. Qirara Hizba Be'es ewe bû ke li no salî heta nohed salî evan mirovê di Barzanî hemiya cinosayî dike û enfal ke, nêrîne li nav regezê Barzanî nehêlît. Pêş 31 heft heyvek û du heyt pêş hingî îhsayek hat. Nivîsî kê dê xwe nivîsî Barzanî kî dê xwe nivîsî xêr Barzanî. Kes û karê di me û miletê Barzan ekseriya xwe nivîsî Barzanî. Ew ê xwe nivîsî bî Barzanî ke enfal kire hate enfalkirdin û ehdasê enfalê bi sedahat ew diyar bûnê di xwe nivîsî Barzanî tenha ew enfalkirdin ew ê haşayî li navê Barzan nekirdi û xwe nivîsî Barzanî. Wextê Welîd Eyş xelk xir kirde ve û qise bo xelkê kirdin ez dike bavê xwe çûm. Xelk xir vekir, pisyar kir, got eger ew Barzaniyê li Qadisiyê Qudis hatiye girtin û diayet dijmina û bi îxbar û radiyonê dijmina ne hel xeletiyên tiştekî xirab bibene dilê xwe, Eve me herbe dike Iraqê û Îranê, eve mêvan in, dawetê Seyîdurreîs in e, dawetê Seddam Husên e, hem dê xînê teber'î wa birîndar ekin yê li cephey birîndar bûyî, hem dê sîlahekî denê dê dîfa û bergiriyê li welat û axa Iraqê kin. Piştî deh roj pê çûn dey heyva heşt, 31 heft Qadisiyê û Qudis bûn. Dey heyva heşt. Sibey zû wekî hinûke bîra min tê dayika me gaz kirde me û heyva heft bû gotê hesten hikûmetê eskere dewreyê li Beherkê day. Em hestayne ve û min du bira hebûn Cizîrî û Mihemed û babê min û em hestayne ve her em çûyne kolanê ez bi xwe piçik min kiçkeyî qutî diyar bûm her çende emrê min hebû bes balayê min zorî bilind nebû. Hatine mala me û du birayê min bi xurtî birdin û babê min bird û ez du bavê xwe çûm û li qed'ê me li pêşiyê û pêş mala Sen'an Mêrozî muxtarê Mêrozî ya bû li wêrê rawestabûn rûniştbûn hindik kursî danabûn ez dige bavê xwe çûm heta wêrê ez hatime ve. Wextê ez hatiye nav hewşê de û eskerek daxilî jor bû û destê min î girt ez î bejna xwe girtim gotî dige şirîkê xwe axift gotî hada temam gotî vey dirust e. Dayika min destê min girt ew ji destê min girt dayika min gotê te kes mala me nehêla ango kes mala me nehêla teb'en dayika min îhsas kir bo mirtinê ye bo kuştinê ye ve girtine û reşgîrî ye. Êdî min li dayika min ez kêşam û eskere ez kêşam min hez kir ez li dû eskere biçim ba bigem ev bavê xwe. Bi her hal sitfe cindiyekî kurd hate jor. Destê minî girt, ge eskerê bi erebî axivt gotî tu here vê malê. Ez tê geştim erebîya we gotî tu here vê malê. Wextê ew çû destê minî ber da gotiye dayika min bibe jor ev kurey heta em çîn paş bavê te derê. Û bi zimanê me şî qise dikin. Ewa bû bûwe saet no û de û heşt û ew xelkê Barzanî bû, ew xelkê xwe nivîsî bû Barzanî, ew xelkê Aşaîl navê Barzan nekir bû, êdî biryar da û cinosayd kir hel no salî, hel no salî heta nohed salî kes li aîlêt me nehêla. Heme bir li başûrê Iraqê. Hel wê salê de manga 12, li heyva 12 çend wextê xwe koster û pas û ew tişte hebûn Hevlêrê, hikûmeta Iraqê heme girtin. Çi aîlê Barzanî ye, jin û biçûk û pîr û pêk kewte. Şêt û dîn û her kesekê li aîlê Barzaniya bî. Siwarî vit seyarane kirdin, birdin li Nehşêrwan mezin, cêkî dibêne Çame, li Cisrê Çame veperandin, li Sebefrê rû kirdin, manga 12. Got hing Iraqî nîne, emrê qiyada sewre ye, tu bîya hing biçin bo Îranê, hing nabî li Iraqê bin û hing Iraqî nîne, hengo heqê remyê û îdamê hey, bes nabî hing lêre bin. Eweş bû hîmet û qîmeta wa camêra ke Hisên Cangîr û Hesen Cangîr Mizûrî hebûn, vû katey çekdarêt hikûmetê bûn û karbidestêt hikûmetê jî bûn, di komelgeha Goretwê bûn. Şev seda hat, heme bi seyarêt eskerî înana fi nav mucemee û piştîngî wirde wirde heme înana nav Hewlêrê, tu qenaet ke biçûkekî, riha biçûkekî ji bi telef neçû û heqîqet. Şahidim bo Xwedê hingî li mehkeme Sewre bo Hesen Mizûrî der çû mehkeme Sewre hemû xelkê li Iraqê jiyabî ku mehkeme Sewre yan tu ebedî bû yan tu îdam bûy qutarbûnîş nebû berbûnîş nebû kefaletîş nebû eynî eveş enfaleka diya Barzaniya. Ku em li sala 83 yê bêbab bûy Bê mam bûy, bê xal û bê hemû kes bûy. Tu hesab ke emrê min hingî 13 14 sal bû ke min xêzan pêkînaye li niwa to duwê bûye. Eynî teqrîben deh sal ferq e. Waniye? Li hemû kes û karê di Enfalê di Barzaniya 250 kîj û kur me yê hey yê malî 84. 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91. Welhasil 92 û 93 me hîç cîlek Barzaniya hîç cîlek kurr û kîjik nîye li vi demalî de ne li vê cîhanê de. Eynî bi rastî bo min ev e eynî bi rastî cinosaydeka diyek û bîra min tê de. Yek cihêl gencê me dersek û dîrasika we li xwendinê û li xwendingeha û li mektebê nexwendiye heta tê biket. Û ez hikûmeta Herêma Kurdistanê li vê mewzûeyê bi kêr terxem dizanim ku enfal û cinosahîd li sefiyêk îbtîdaî bo kurê me, bo kîja me şerh nekiriye ka çi karesat bi serê me hatiye. Eger emrê wî 20 sal bibî rengê hel min bawer neke ez vê çîrokê rengê ez bo kurê xwe vegerim bête min heqayet e, çîrok e. Mesele ye tu bo min vedigere. Dawakariya min li hemû hêz û layenê siyasî hey, ew ê siyasetê dikin, ew ê di kurdayetiyê dikin ku bi xatira xîna va 8000 Barzanî û 182,000 Enfalê di Kurdistanê eynî eger teba nebin, ege bira nebin, ege dê kengî teba û bira bin, dê kengî Dê kengî dersekê û telîmekê wergirin? Eger li vê wernegirin dê kengî wergirin? Bi rastî ev firseta bo miletê me rêkkefti li Kurdistana Iraqê, bi reya min hem bi Kurdistana Başûr, Bakur, hem bi Kurdistana Rojhelat hem a Rojava eynî maleke me çêkirde. Eynî ev bi xîna şehîda ya hatiye ya hatiye wicûdê ev bi întîxabat û çeple û helhele bi reya min nehatî te lêdanî çimkî çi mal miletê Kurd nîne ke li sê şehîd û çar şehîda kêmtir hebî.